Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala hayri halqi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Gelî musulmana dibe gencekî ilmê xwe qedand li camîkê bû muezzin. Dibe rojekê di mêja sibehê de piştî ku cemaet bela bû meyzan ku yekî şeyê xwe li wê dê winda kiriye. Li wî şeyî meyzan ku şekî wilo xweşik e dibe raştiyê de qutîkek li wê dirê hebû wextê hineka tiştekî xwe wilo weke şekî, weke mûçinkekê, weke eynikekê di camiyê de ji bîr dikir dixistine wê qutîkê de. Ji xwediyê wî şeyî xwediyê wê eynikê falan dûv re dihatin ji wê qutîkê diraştine wî şeyê xwe wî eynika xwe dibe vîne ew şe xiste wê qutîkê de zeman tê ve çû kesekî nehat neraşte wî şeyî. Vêce dibe muezzin jî hingî şe xweşik bû dixwest ku ji xwe re bibe. Ku eceba helal e ne helal e dibe çû li kitêba meyîzand ya dibe di kitêbê de fetwekek ji xwe re dît ku eger tiştekî wilo bêqîmet be û însan îhtiyacê pê nebînin yek rajiyê de jî xem nake. Vêce dibe vî muezzinî ku wela ez ê rajime wî şeyî ji xwe re. Vêga belkî ji me re xerîb tê zemanê berê eynik, ondan sonra şe, meqas, ondan sonra kêrik, çeqmeq evana zehf önemlî bûn. Însanekî ku evana pê re hebane wilo wesfê xwe pê dida, carê diraşte eynika xwe wilo lê dimeyzand û pora xwe li ber şe dikir, ya reha xwe li ber diediland, ya mesela simbêlê xwe li ber diedilandin. Weke vêga li banyoya û li lawaboya û li her derî eyne tune bûn. Eyne qîmetlî bûn, wilo eynkê biçûçik hebûn, ji bi her kesî re hebûn. Ji feqe jî demekî şeyî wî tune bû, raşte wî şeyî. Goa fetwe jî heye heke xwedî jî derket ez ê perî wî dimê de û berê jî melayê berê, muezzinê berê meaşê wa tune bû. Bi xêr û xêrata îdara xwe dikirin, xelkê dida wa. Ji dibê raşte wî şeyî û bire malê. Dibê wilo betilî jî bû, negha cilê xwe ji xwe bike, hema li erdê xwe dirêj kir ku kaz kêlîkê razim. Dibê wextê ku kete xew de, dibê meyzan ku du heb ketine milê wî de. Du heb însanê wilo quwetlî, guçlî ketine milê wî de. Tabî ev di xew de dibînê, meyzan ku ketine milê wî de şiyar bû gon kîna, tabî di xew de dibînê vêna yanî ha di xew de wilo weke yanî di xew de şiyar bibe gon kîna dibe pê re xeber nedan wî girtin saxlemî çiqa ku xwest ku ji navla pê wa xilas bibe nikarîbû xilas bibe. Dibe ji qarşî ve yek hat dîsa yekî wilo gir û şekî demir destê wî de bû dibe hat û wilo ew şeyê demirî li serê muezzin xist û pora wî şekir. Dibe her cara ku ew demir ser serê wî re dibir xwîn pijiqî tawanê xaniyê wî na. Wî digo hawara ve her duka jî wî nediberda dibe wilo di wê heraretê de şiyar bû. Şiyar bû meyzandiye ku xwêdanek pê ketiye, tirsek pê ketiye. Dibe wilo yanî ma şaş ku eceba ev çi bû? Dibe dûv re berê xwe da alîkî dî û dîsa razaha dibe dîsa meyzan ku du zilam ketine milê wî de û careke dî eynî ew zilam hat û pora wî şekir û xwînê tê re avêt. Vêce dibe cara du a wextê şiyar bûye şe hatiye bîra wî. Şe jî xistibû berîka xwe dibe raşte wî şeyî û avête wî alî yanî ji berîka xwe derxist piştî qederekî dîsa raza hew ew xewn dît. Vêce li mêja sibehê de wextê ku hate camiyê dibe raşte wî şeyî û xiste wê qutîkê de. Dibe dîqata mela çekmiş kir. Melayê camiyê go xocam go çima go te raştiyê de te di eşayê de te ji xwe re bir te xiste berîka xwe de û te li mêja sibehê çima ev şe anî? Go seyda hîç nepirse. Go wellahî doh du heb ketibûne milê min de û bi demira yanî şeyê demirî pora min şet kirin xwînê tê re tavêt gom go eceba belkî ji ber vî şeyî ye yanî belkî ji min re ne helal e. Miraştiyê de. Ji dibê mela tebessum kiriye, gotiye wela hê belliye go qelbê te pas negirtiye. Belliye go hê qelbê te paqij e. Eger go miraştibanê de belkî wilo nedihate serê min. Çimkî êm qelbê min reş bûye, me zehf guneh kirine, ema ê te hê tu nû yî, eger go tu pêşeş gunehe dî ser hevdî bikê, tu nema xewnê wilo dibînê. Bêje Xwedê Ezze we Celle daîma însan îqaz dike aslında. Gelek cara tênê pêşiya wî dibe vê xetayê neke. Carna hinek însanê gêj xeta dikin tê meyzênê ku xewneke nexweş dîtin ku sêda wela min şevê dî xewneke halo dît aslında ew xewn delaletî ser heyata wî dike çima Gênc e, piçikekî di îbadetê xwe de, di limêjê xwe de, di rojiyê xwe de, di werhasilî di tiştê ewkî de mesela veya li keçikê dimeyzêne veya mesela gunehekî biçûçik dike, yanî hê qelbê wî paqij e, Xwedê Ezzewecelle sinyala jê re dişêne, dibê ji va xeta vegere, ji va xeta poşman bibe. Jûlo dibê hedîsa dibê Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem gotiye însan wextê ku gunehekî dike qelbê wî reş dibe, noqteke reş dikeviyê de. Wextê ew însan ji wî gunehî tobe dike ew noqta reş dirabê. Ema wextê ku tobe nake û wa guneha dewam dike dewam dike ew qelbê wî reş dibe artiq nema heqîqetê dibîne. Yanî însan ji heqîqetê dûr dikeve, artiq wa sinyala nema distênê. Yanî çawa telefonayekî wextê ku ji operatorê dûr dibe, ji şebeke alanî dûr dibe ji wê alanê derdikeve, nema telefonayî dikişênê. Çima? Çunku şebeke dişî, şebeke alanî dişî dimênê, ji ber wilo nakişênê. Ema ku dikeve wê alanê de dikişênê. Însan ji wextê qelbî paqij bê û qelbî pas negirtibê, guneh nekiribin, ew însan çi dikê? Sinyala distênê. Ema wextê ku qelbî reş dibê, nema sinyala distênê. Îmamê Xezalî jî razîbûna Xwedê lê bê, dibê qelbê însan weke zad e. Te dî mesela em genmê xwe çênin, em bê Xwedê û baranek werê. Ema wextê ku baran fazle werê, yanî fazle werê çi dikê wî zadî xera dikê. Û ku baran newê jî dîsa ew zad xera dibê. Demek kî gereke baraneke dengelî werê, baraneke normal werê ku feydê bidê wî zadî. Dibê qelbê însan jî weke wî zadiya. Wextê ku tu zehf xwarinê bidiyê de, tu zehf xwarinê bidiyê de ew xwarin wî qelbî çi dikê? Reş dikê, pas digirê. Yanî pas digirê. Çimku xwarina zêde îlla tê de şek û şubhe heye. Însan wextê ûrê xwe bide ber her tiştî. Wextê ku ji malê derket û çû derve li her derî xwarin xwar û dîsa hate malê û dîsa xwar îlla wê heramî kevê ûrê wî de. Yanî gelek mesela örnek hene dibê mesela yekî ji diya xwe re gotiye gotiye yadê çima ez weke birayê xwe ne zekî me? Çima birayê min ji min zekîtir e? Ew jî kurê te ye, ez jî kurê te me. Bavê me eynî ye, diya me eynî ye. Yanî ez meyzênim zekaweta min li gorî ya wî zehf kêm e. Dibê kurê min wela rast e. Dibê min ti carî nedişt ku kes şîr bidê we. Yanî zarokê min tep şîrê min mezin dibûn da heramî nekeve ûrê wa. Dibê rojekê min hevîr distira, dibê cîrana me jî li mala me bû, dibê tu giriyayî, dibê ew jî bi şîr bû zarokayê hebû, sînga xwe xiste devê te, dibê ez gihame te min te ji nav lepê xilas kir, heta min te verîşand jî, ema etkiya wî şîrî li ser te ma, Ji ber wilo yanî zekaweta te weke ya birayê te nabe. Vije însanê musulman gereke ûrê xwe heme nedagirê çimkî ûr jî qelbê însan çi dike? Reş dike, paslandirmîş dike. Ji wilo Îmamê Xezalî dibêje dibê ku hûn bixwazin qelbê we sax bibe yanî nemrê qelbê we nemrê xwarinê hindik bixwin û zehf jî nekenin. Yanî kenê zêde, kenê wilo qahqaha dibêjin ya, qahqaha neavêjin, çunku kenê zêde jî Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem dibê qelbê însan çi dikê? Reş dikê. Yanî kenê wilo zêde jî. Qelbê însan reş dike. Ê wextê qelbê însan pas girt, çawa demir wextê di rutûbetê de bimêne veya mesela ew demir wextê ku av daîma bi ser de birije çi dike pas digire, qelbê însan jî pas digire. Bi çi? Bi guneha, bi xwarina zêde, bi razana zêde. Însan wextê vana zêde bike qelbê wî reş dibe. Demekî gereke însan çi bike? Gereke tobe bike. Yanî te xetak jî kir, çi bike? Tobe bike. Bi estagfirullah yanî ya Rabbî min tobe ye, ji wî gunhê gom kiriye, ji wê xeta gom kiriye, ez careke dî jî nema dikim, ez poşman im ya Rabbî. Însan çi bike? Gereke ji xetayê xwe, ji gunehê xwe poşman bibe. Wextê ku poşman nebe, ew însan qelbê wî çi dibe? Reş dibe. Ji însanê misilman gereke hefza xwe ji guneha bike û hefza xwe ji xwarina zêde bike. Însan hefza xwe gereke wilo yanî gelişî guzel destê xwe neavêje heramiyê. Vêga her malê ku em qizinc dikin gereke helal bê. Wextê ku em ji heramî bixwin ew heram wê ji me re bê ezab, wê qelbê me reş ke, wê me ji Xwedê dûr ke. Seyd Eliyê Findikî dibêje, Dibê ezabe her heramê wî, hîsabe her helalê wî, nebê qet tu hevalê wî, çiku dostanî jê nayê. Yanî însan wextê ku malê dinyayê, dalmîşî malê dinyayê bê û daîma yanî dinyayê de bixebitê û nebêje wela eceba xebata min helal e û heram e, ev kesba min helal e û heram e, Ew însan roja qiyametê wê hesabê wî tiştî bibînê. Eger yanî heram bê wê ezabê wî bibînê, eger helal bê wê hesabê wî bibînê. Yanî îlla bê hesab nikarê derbas bê. Dibê zilamek hebû zengîn bû di gundekî de zehf zengîn bû, dibê kete ber mirinê de gote zarokê xwe got kurê min Goxtê ez mirim tirban bikolin û roja pêşî jî min nexine tirbê de. Yekî gundî pera bidinê de bere wê şevê bikeve tirba min de wê şevê tê de bimênê û sibey min bixinê de. Yabo got çi feyda wê heye gonûlo bikin. Dibê piştî ku bavê wa rehmet kir dibê gotine gundiya gola wesiyeta bavê me hal wê ya Kî bikeve tirba bavê me rojekê tê de razê, tê de bimênê, em ê hevqa pere dinê de. Bije dibê kesekî xwe neda berê got yaw ev çi ye, ma em dîn in em têkevine tirba wî de û em bikevinê de çi feyda wê heye? Dibê di sonê de di gund de yekî şepirze hebû, tiştekî wî tune bû. Dibê kerkî wî hebû û dibê werîsekî wî hebû û bivirekî wî hebû, baltekî wî hebû, carê diçû ji xwe re dar tanîn bûy kerî û difirotin wilo gêçima xwe dikir. Vêje dibê jê re gotin ku wela va filankes hal û mesela wî ev e, vaqqa pera didê. Yaw got ma ez nakevime tirba wî, ha ez ser doşeka xwe razam û ha ez tirbê de razam, çi ferqa wê heye? Êm bi xwe ez natirsim. Ez hero li çiya me, ez hero li ormanê me, ma ez ê ji wê tirbê tirsim. Wija dibê hat, gote zarokî, got temam min qebûl e ez ê tirba bavê we de razim. Wija dibê kete tirbê de, dibê tirbê de wilo xewa wî hat. Yanî ne got tirsê, xewa wî hat, dibê piştî got xew ve çû, meyzan di xew de yanî weke bê munker û nekîr di heb hatine ser rihê wî, dibê wî zorlamîş kirin wî girtin, got ka bêje ka hesabê xwe bide. Ew heyra got hesabê çi? Got tiştekî min ji xwe nîne, kerekî me heye, werîsekî me heye û bivirekî me heye, ez ê hesabê çi dim? O got ma qey evana hindik in? Ka hesabê wî kerî bide bê te ew ker çawa kirî, te heqê wî kerî dayê de, te te'del wî kerî kir, te nekir, dibê werhasilî hesabê kerê xwe da û hesabê îpê xwe da û dibê hesabê bivirê xwe da, weke ku sal derbas bin. Yanî te dî carne xewne nexweş dibînê, yanî yek dibê qey acaba çiqasî dewam kiriye, helbûkî dibê sê saniya dewam dike. Îja dibê wilo kete zor durumekê de, Piştre dibê wextê ku şiyar bû dibê meyzan ku xew na. Vije dibê roja dî şeveqê aîla wî mirî hat ku heyra bê me çi soz bi te re daye em ê perekê te dine te û beş te re bê. Got na, got heyra got kerekî min û werîsekî min û bivirekî min, min hesabê wê neda. Ji ev perê got hûn bidine min, eceba helal in, heram in, ka ez ê wa di helaliyê de xerc kim, di heramiyê de xerc kim, ne belî ye, ji min re ne lazim e, evana besî min in. Ji xwe min têra xwe hesabê xwe da. Vêca ji ber wilo Seyd Eliyê Findikî jî yanî dibê got malê te hebe eger heram bê ji te re ezab e roja qiyametê, eger helal bê jî hesab e ji te re. Vêca însanê misilman gereke dîqatlî bê, gereke qelbê xwe daîma ji Rebbê xwe re vekê. Qelbê wî wextê ku ji Xwedê re ne vekirî bê wê şeytan ê li ser qelbê wî rûnê û wê wî xirênê. Bêje Xwedê Ezze we Celle yanî qelbê me teva paqij bike, Xwedê Ezze we Celle dîn û dinya me xweş bike, Xwedê Ezze we Celle me ef û mexfîret bike, Xwedê Ezze we Celle zarokê me salih bike, Xwedê Ezze we Celle me ji dê û bavê me re îtaetkar bike. Ez silavê xwe ji we re dişênim. Esselamu Aleykum we Rahmetullahî we Berekatuhu.